bûm çima îro nikarim ji zana bêtir zana bûm çima îro bêzarim ez kurê Ristemê zal bûm çima îro nikarim Bexşevîne me avda me muzînê din avda bûm beko ewam me peyda bûm ji ber vê sîtemkarim Bexşevîne me avda me muzînê din avda bûm beko ewam me peyda bûm ji ber vê sîtemkarim Hem jî bi dewlet û alîm çima îro pare pare bi heval û dost û yar bûm çima îro sîtemkarim Hem jî bi dewlet û alîm çima îro pare pare bi heval û dost û yar bûm çima îro sîtemkar Kes ne ezim beşivan mamina bezim bu mihesire Arab u Acem jiber Rumi sitemkarim Mengo ezu kes ne ezim beşivan mamina bezim bu mihesire Arab u Acem jiber Rumi sitemkarim Hatta hejiye ezî polîtîka biteresi bira kuşî bemirxas ji ber vê em sîtemkarim Hatta mejiye ezî polîtîka biteresi bira kuşî bemirxas ji ber vê em sîtemkarim Gerne yaram başne nasbın Ture benu ez mirxastim Bira kuşu em pêxwastin ji ber vê em sîtemkarin Gerne yara başne nasbın Ture benu ez mirxastim Bira kuşu em pêxwastin ji ber vê sîtemkarim Hatta kengi belen gazi li Kurdistan divî rengî şoreşa mehbude rengi ji ber vê em sîtemkarim Hatta kengi belen gazi li Kurdistan divî rengî şoreşa mehbude rengi ji ber vê em sîtemkarim Rengê teyra şîret vandî ne çekdar û ne xwendabî tê bilûra li bergayan bî birader û ozandî Rengê teyra şîret vandî ne çekdar û ne xwendabî tê bilûra li bergayan bî Sitemkar